Derencamê hikûmraniya seqet û gendaliyê û nebûna dadperweriyê li Herêma Kurdistanê, rewşa hevwelatiyan têk çûye. Nexasime di serdemê koronayê de bêmûçeyî û bêpareyî û bêkariyê bersingê hevwelatiyan girtiye. Lewma jî tête xwestin karê xêrxwaziyê berdewam bît. Pêtivî ye ev mirovê dicamêr, evê di baş, xêra û başiya û harîkariya feqîr û muhtac û belengaza bikin, xaseten di vî zurufê me yê Kurdistanê de yê ku alemek geleke tengaviyê de. Rast e hindeka xaniyê heyn, hindeka maaşê heyn, hindeka sareyê heyn, hindek şolker in, belê paşol nîne û pare nînin û ratib nîne. Gelek gelek pêtivî ye em harîkariya feqîr û muhtac û belengaza bikin di vî zurufê de. Û xêreke ezîm e û Xwedê xêra wan binivîsê yê harîkariya feqîra dikin. Yê destê muhtac û tengava digirin. Bankxwazên Dihokê jî dibêjin, nabît xêr û sedeqe bi tenê bi meha Remezanê ve bihêne girêdan, belku pêtiviyê xelkê dewlemend û pêçêbûyî destvekirî bin û harîkariya xelkê hejar û rêkxirawên xêrxwaziyê yên bawerpêkirî bikin, da ku arêşe û tawan di civakî de berev zêdebûnê neçin. Diviya çavê xêrxwaz û rêkxirawên xêrxwaziyê bes wê çendê bîtin, Kengî xelkî pêtivî ye? Çi wext de xelkî pêtivî ye? Çimku heke hemî xêrxwaz û rêkxirawêt xêrxwazî bes di heyva Remezanê de destê harî karê dirêj kir, teb'en 11 heyvê dî xelk çi biketin? Feqîr çi biketin? Destkur çi biketin? Ji ber hindê daxwaza me ji xêrxwaza ew e. Daxwaza me ji rêkxirawêt xêrxwazî jî ew e. Û ev ê taybet destê harîkariyê dirêj dikin bila bikene destekê emîn de. Rêkxirawêt xêrxwazî yê ji Xwedê Teala tirsin. Yê hest bi muraqabeta Xwedê Teala dikin. Eger ne wekî carê di berê me hindek rêxiraw dîtin bi navê xêrxwaziyê careka dî dest bi talankirina evî pareyê kir û xelk careka dî birsî kire ve. Îslamê gele gele îhtîmama vê çandê dayê ku karê xêrxwaziyê berdewam bîtin. Ev mirovê tenê wellahî eger vêtin jiyan ya berdewam bî li Kurdistanê ev mirove yanî nekevne nexweşiya de kuştin neçêbîtin, telaq zêdetê lê neyêtin yanî dayê bab û eyal Heta digel cîran û heta digel kesûkara şer û mişkîle ed kêm bin pêdiviyê ev sedeqe û ev xêrxwaziyet berdewam bin dewaz ey xelkî piçekê ha de etê lê bît pitir şên jiyana xwe eku bêjnê pirêve biben tebîî bê ku welê bên mecbûr bin yanî penayê biben bo yanî karêt xirab yanî gunaha diziyê kuştinê şera mişkîla. Di welatekî de ku rewşa hevwelatî xema hikûmetê nebît, erk dikevîte ser milê di xelkê dewlemend û xêrxwaz. Ayînê pîroz ê Îslamê jî ku ayînê pitirya xelkê Kurdistanê ye, hana misilmanan did ku destê harîkariyê bo hevdu dirêj kin. Bi taybetî jî di kawdanekê bertengê wekû niha de. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peya, Dihûk.